selam olsun. Beriya Hilbijartinên heft Hezranê gorî rapirsiyan Partiya Dad û Geşepêdan AK Partî dê bibe Partiya Yekem. Lê gorî hindek rapirsiyan jî HDP benda sedî dehan derbas dibe û îtimala damezrandina hikûmetekî hevpeymanî anka koalîsyonê derdikeve holê. Ev yek jî dibe mijara nîqaşên siyasî. Şîrovekarên siyasî dibêjin herçend îtimala hikûmetekî koalîsyona hebe jî lê ev îtimal gelek biçûk e. Kamuoyu yoklamalarına baktığın zaman da gerçekten Gavamlı lekolün raya geçtiği dinerin biraz tici AKP disinore deye. Yani AKP dixeteke zirava kazançkirin anji vendakirin ahal bijartın edeye. Lebede ligori van lekolünan te kuyakirin ko lider dore sedi haftanji hilbijerin bebiryar hene. O ev beri dengderin AKP bun. Dibe kujvan kesanji çend puan verin. O AKP bibe de silat. Jiber veye ki ez pir baver nakim ku hükümeteke koalisyonu çe bibe. her halükarda tek başına iktidar olabilecek olan Buyurunuz Sayın Kürkçü. Lalêdin bandora hikûmetekî koalîsyona ya li ser îstiqrara Tirkiye jî tê şîrovekirin. Gelek şîrovekar dibêjin ji ber ku li Tirkiye hin jî demokrasî bi temamî nehatiye damezrandin, dibe ku hikûmetekî koalîsyonî zirarê bide îstiqrara Tirkiye. Rejimeka demokrasî de parti carna serê xwe têne iktidarê, carna du parti, sê parti koalisyon çetkin. Rastê koalisyon jî riyeka demokratîk e. Ancak li dewêlek bîna Türkiye demokrasi hêja nerûniştiye. Mesela koalisyonu el Türkiye istikrarî xirab bike. Yani koalisyon li Türkiye ne çözümün, sorunu ne? Gerek yok. Gorî revaza Tirkiye, partiyek siyasî heke di hilbijartina da 276 parlamenteran bi dest bixe, dikare bêya alîkariya partiyên din bibe hikûmet. Ülke ocaklarının Li gorî hinek aliyan koalisyon pevîstiyekî demokrasiyê ye. Lê hinek alî jî dibêjin koalisyon de îstiqrara Tirkiye tek bibe. Gotina davî jî di heft Hezranê helbijer bêjin. Kemal Avcı, Rudav,